باجارێکی قدیم و دیرۆکیژی مدیادا ناوچەیە مێردینەیە. مدیات مەملەکەتە دین و زمانانە. gelek turîst divê betlanaya cejna Remezanê ya neh rojan de hatin navçeyê. Vê cejnê sûk û kolanên bajêr gelek qelebalix bû. Ez adım Midyat, et xweş Midyat. Mame Midyat zawaşu. Roşon ma barkên bû. Ji borna cejnê Midyat zav xweş e wala. Ez wê dibêjim. İyo hatine gezmek yani, hatine bigerin. Gel hoşa, cejneme gel hoşa, midyat gel hoşa, pır digerin yani veya. Di betlanaya cejnê de wekî 15,000 turîst çûn serdana Midyadê. Rastî vê eydê tevgera turîsta bi gelekî ji va eydê dî pêşketî kirin. Turîstê gotine vê dê vê xilbeyî û vê hezkirina Midyadê bi rastî em gelekî memnûnin. Em gelekî kêfxweş dibin.